Bele temaşevan hêja ez ê dubare vegerime cem Dare Esterî Mamê Lovîn Xelîl ku di rêya Skype ve li gel me ye. Kak Dare dem baş. Eger tu destpêkê de behsa çawaniya jiyan ji dest dane Lovîn Xelîl bo me bikê ji ber ku gelek gotegot derbarê jiyan ji dest dana wê hatine kirin. Aliyan got ku hatiye gulebarankirin û alîne din jî gotin ku krîzeke dil weke ku te de xuyakirin û berçavrûnîn de lê ez dixwazim te bi hûrgilî li ser rawestê çawa Lovîn Xelîl jiyana xwe ji dest da. Dem baş ji we re, temaşevanê we re jî. Gelek spas. Lovîn Xelîl rehmetî bûka me ye, ez xezûrê wê me. Belê. Roja Înê ji Efrînê derketin çûn ê herêma Idlibê. Ji wir saet saet heşt nîva û gava baran lê kirî jî dest bi meşê kirin ji bo ku sînorê sînorê jî bibûrin derbas kin. Derbas bûn saet 10:30 derbas bûn, 10:30 û 5 deqa û derbas bûn. Derbas bûn gihîştibûn gundê gundekî ji gundê Tirkiyê gelekî meşiyan yani dore saet didwa temamen krîza dil lê xistibû zar ji sermeyê em nizanin ji tirsêyê her wiha heta ta ku dê û bavê wê jî pêrane heta destê sibê saet şeşa sibê şefaqê canê xwe can daye Lovîn rehmetî Lovîn. Belê baş e kak Dare. Beriya niha Lovîn hatibû veguhastin ji bo xestexaneyê an ku krîza dil ti nexweşî pê re diyar bûn yan jî bi tenê ew hatiye zanîn ku ji ber sermeyê an ku nexuyaye krîza dil wefat bûye. Na belê berê krîza dil lê ew ku lê kiribû lê xistibû lê hema ya meselê enê bi qurşînê yanî bi gulalê avêtibûn da ew tiştê wilo nerast e û înşallah sibe de jî laşê wê ê bigihînin gundê wê Keferûmê û ez yanî ew tiştê li ser Facebookê û li ser Twitter tiştê wilo tên gotin bi gule hatî kuştin nerast e derewa ew tişta. Baş e kak Dare weke hate gotin ku ne bi tenê Lovîn bû lê dixwest ku derbasî sînorê Tirkiyê bê. Weke hate xuyakirin di raporta me de nêzîkî heft keçên din jî li gel hebû. Tê zanyariyên te derbarê wan heye yan jî Lovîn bi tenê bû dema ku derbas bû li gel bav û dayika xwe? Na na Lovîn ne bi tenê bûn, grûpek jî hebû yanî dê û bavê wê jî hebûn, birê wê ê biçûk û xwe ê biçûk jî pê re bûn, grûpek din jî yanî grûpek hebû bi wan re. Lê em nikaribû piştî derbas bûn ev tişta bi wan re çêbû. Baş e gotina te ji wa kesan re kî ew ê ku digotin bi hatiye gulebarankirin, bi guleyan hatiye kuştin. Tu dixwazî çi ji wan re bêjî ew ê ku gotegot û îşaat li ser Facebook belav kirin? Yani ev îşaatê wilo zirarê bi miletê Kurd dike, bi zirarê bi doza me dike, bi zirarê bi hemû însanê ê medenî sivîl di Efrînê de zirarê bi wî dike. Yani ne wilo ye. Tiştê bi derewa tişt em nikarin bigihînin aramê xwe, em nikarin bigihînin armancê xwe. Bi derewa nabe. Baş e gelek spas ji bo îdara Esterî Mamê Lovîn Xelîl keça Kurd ya xelka Efrîna Rojavayê Kurdistanê ku li ser sînorê navbera Efrînê û Tirkiye de bi sedema krîzeke dil jiyana xwe ji dest dayî.